Li Tirkiye karvedan berdawam li hemberî girtina 82 kesan li keysa bûyerên Kobanî. Piştî derbasbûna 6 salan di ser vê bûyerê de ku di nava wan de hejmareke parlamenterên berê yên HDPê berpirs û hevserokên şaredariyên HDPê hene. Di vê helmetê de ku roja îniyê 25 îlûna 2020 li ser rastpardeya dozgerê giştî yê Enqerê birêveçû 20 endamên HDPê hatine girtin. HDPê dibêje ev faşîzm e û em ê li hember faşîzmê eniyekê damezrînin. HDPê ji wextên nêz de jî pêşî çend rojekê jî me ev eşkere got. Yani pêşberî vo polîtîkoyên faşîst, pêşberî vê eniyo faşîst, em ji wekî HDP em ê eniyekê antifaşîst ava bikine. Partî û aliyên siyasiyên opozisyonê rexneyên tun li desthilatê digirin û biryarê bi neyasayî û siyasî binav dikin. Bunu yapınca o eski görüntüler... Dema ku vê tiştê dikin, dibe ku dîmenên kevin bixine ser ekranên televîzyonan, bi vê yekê re jî behsa hilweşandina aboriya Tirkiye neyê kirin. Ew wisa difikirin ku dikarin ji nû ve Tirkiye ber bi rojeveke din ve bibin ku li gorî daxwaza wan û MHPê be. Karvedan li dervey Tirkiye jî li ser operasyonê hebûn. Sosyalist û Demokratxwaz ku duemîn grûpên mezin yên nava Parlamentoya Ewropayê ne, operasyonê şermezar dikin. Katî Pêrî, seroka karobarên dervên fraksiyona Sosyalist û Demokratxwazan ku rîportera berê ya Parlamentoya Ewropayê bû li pirsa Tirkiye amaje bû wê yekê dew got, tevî nameyên dubarekirî yên Ewropa û civaka navdewletî. Êrişên karbidestên Tirkiye bû ser wan siyasetvan û alîgirên Kurdan berdewam in. Ev pêngaveke ku Tirkiye ji yêketiya Ewropa dûr dixe. Zanîngeha Karvedanên Kanada daxuyaniyek bilav kiriye û dibêje beşa mirovnasî û civaknasî li zanîngeha Karvedanên Kanadî girtina Cihat Erdal xwendekarê doktorayê li beşa civaknasiyê ji aliyê Tirkiye ve şermezar dike. Girtina Erdal li ser bingeha bûyerekê bûye ku bû sala 2014 vedgere. Hikûmeta Tirkiye wan tûmetan bikartîne da ku endamên partiyên siyasî yên HDPê serkût bike ku sêmîn mezintirîn partiye li Parlamentoya Tirkiye. Li îlûna sala 2014 Daeş êrişî ser Kobanê kir. HDPê jî bi rêya çend çalakiyan daxwaz ji civaka navdewletî kir Kobanê rizgar bikin. Erdogan ku wî demî serokwezîr bû, di gotarekê de got îro sibehê Kobanê dikeve. Ew jî bû sedema nerazîbûna mezin û xwepêşandanên pir li Bakurê Kurdistanê hatin kirin û pevçûn di navbera hêzên emnî û xwepêşanderan derketin û di dema çend rojan de 54 hemûlatî hatine kuştin ku 47 kes ji wan endamên HDPê bûn. Duê keysê de her yek ji Selahedîn Demirtaş û Fîgan Yüksekdax hevserokên HDPê yên berê tên dadgehkirin.